Li vêre werzê gehiştin û daqutana gulberojê ye. Cotyarekê zor yê deverê li çardewrên bîstanan ev dare çandiye. Ji kevin de ev cotyarên berdireş bi vî karî radibin. Şehrezayî li ser peyda kiriye. Berhemekê ciwan lê derdiçît û hem bo xwarina xwe hem jî dêxine di bazarê de. Erefa teqrîben Newrûzê de û eve. Xwedê teqrîben sê eyv in. Sê eyv in. Tomovê gelek ferqtir e gelî dî. Rastiya kurdî ferqtir e. Ha tomovê xweştir e bû firûnêş kîlo teqrîben 3000 e donî va ew çîtin. Xwedê tî vo bi jor bikey, kêmyo bikey. Bes derman pê nebêt gul berrojê bes kêmyo ye. Saxbêra û kêmyo. Neke di gula berrojê çawa zanî ku ciwan e? Gul berrojê serê wî gelekî qewî bît. Serê gelekî qewî tu fikoyê ji diya qewî bîtin. Ha ne ku ew ê serkê tu hîr bin ew jî ya şûbe ye. Hem xweş dîmenekê ciwan nade te nav bîstanî? Belê ba. Belê bo ciwaniye û parastiniya hewaş gelek bîstanê nedet û tê te parastin heywanat bête nav din neşê bête nav da dê li wêrê dest çêriyanî ket. Li dîv cûr û rengê gulberojê di bazarê de bihayê wê yê ciyawaz e. Rêveberiya Çandina Berdireş daxwazê li cotyarên deverê diket zêdetir ev berhemê biçînin çunkî li berê de bi doneman dihate çandin. Gula berojê wekû rûber berûber wiha zor nehate çandin. Belam li dewrûberî berhemî bamiye, lobiye yan bîstan, tamata û xer rê dihate çandin. Pêştir salekanî pêştir yanî newetekan rêjeyekî zor gula beroj dihate çandin li Misûnê re. Belam bo ê kesa êsta rêjeyê genim û co û meselen birinc û patat dihate çandin, gula beroje kemî kiriye. Em wekû berêwetî kuştukayî li berdeş dawa li cotyarekan mekin ke berhemî cora û cor biçin. Yek lewan meselen gula beroja کە سوودێکی باشی دەبێت بۆ جوتیار لەم کە لە ساغکردنەوەی بەرهەمەکەی کێشەی نابێت. بەلێ ساناییە. Ji bilî ciwanî û tamxweşiya gulberojê li Pitriya Bîstan û nêzîkî cadeyên Berdereş dîmenekê ciwan daye deverê. Li vî demê salê de xelkekê zor çaverêyê derketina wê dikin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Berdereş.